Belê rêveberiya nû ya Sûriye û Kurd. Rizgar Qasim nûnerê Meclisa Sûriyeyê Demokrat MSD li Almanya û Serokê Tevgera Nûjen a Kurdistanî ji bajarê Dortmund ê Almanya mêvanê min e. Silav bo te Kekê Rizgar. Kekê Rizgar bi taybetî di van rojên dawî de ji alî rêveberiya nû ya Sûriye ve çendîn peyam girêdayî Kurdan tên dan. Vê sekna rêveberiya nû ya Sûriye tu çawa dixwîne, çawa dinirxîne Kekê Rizgar? Êvar baş. Rast e. Desthilatdariya çi Ehmed Şeref çi ê Şîbanî be ê karûbarê ji derve pêk tîne bi rastî peyamên peyan min pozîtîf dane heta ana yanî ji wek ji destpêkê de ew mesela bilindkirina lehceya tehdîd û bilindkirina uslûbê ê istifzazî provokasyoner tune bi rastî yanî çi Şîbanî jî çi Ehmed Şerya jî nerm nêzîk dibin. Cudayî ana we we di anî ziman bênkadê di raporê de hek ez bawerim ji televîzyona xeber a Tirkî wegirtibû a Atacan tercema wê kiribû. Gelek tehrîf hatibû kirin li ser zimanê Ehmed Şer'a. Tişt nehebûn berûva jî Şer'a gotibû li ser meselê Qesed û teslîmkirina silah û danîna silah û ser mesela Partiya Karkerê Kurdistan tiştnê ne serrast hatibûn. Atacan hûn dizanin yanî çend rasîzm diaxiv li ser ragihandina li dij Kurdan, bêguman wê tercema wî jî li gor bercewendiyê wî û siyaseta a wê televîzyonê be. Yanî tiştine baş hene, pozîtîf hene. Bi giştî ez karim vê bêjim. Kekê Rizgar yanî nuha xwendina te ser wê çi ye? Yanî ev ev daxuyaniyên pozîtîf lê di pratîkê de cîbicîkirina van daxuyaniyan tu çaverê dike ku rêveberiya nû ya Sûriye di pratîkê de jî pêngavên wê wisa erênî bin? Yanî ji xwe bêguman meselê nezarî peyamên pozîtîf ew ne ne gelkî em baş e lê ne ew girinkiya mezin em jêr nastînin. Ya muhim çi ye? Ya muhim cidiyeta di hevdîtina de ye. Hek cidiyetek ji wan peyama re bê tercemekirin li ser erdê. Di praktîk dibê tercemekirin. Belê. Di carekê di dua heta ana hevdîtin çêbûne di navbera General Mezlûm de û Ehmed Şer'e de. Yanî danûstendin heta niha pozîtîf in û wisa jî lihevkirinek çêbûye heke ew danûstendin berdewam bibin yanî. Kekê Rizgar her di wê çerçewa ku te kerem kirî de yanî duhî na pêr Wezîrê Derve yê Sûriyeyê li gel Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî li Davosê civiyan. Wezîrê Derve yê Sûriyê jî destnîşan kir ku Ew girêdayî rewşa Kurd, doza Kurd li Rojavayê Kurdistanê çavekî erênî temaşe dikin û garantiya wê yekê didin ku Kurd dê bigihin mafê xwe li Sûriya nû de. Di wê derbarê de ger dîtina te bigirim Kekê Rizgar. Nema ana me amaje pê kir, peyamên pozîtîf hene lê di praktîk de em bi axaftin di wê bê tercemekirin mecbûr pêwîst bê tercemekirin di riya ava destûrekê de tesbît bibe mafê gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê jî ewî çaxî li ser hemû meselên Mesele tên çareskirin di destûrekê de. Yanî meselê şefehî nabe. Meselê şefehî û xweşkirina şefehî di warê siyasî de. Ewa ne encambidestxistin e, na encambidestxistin ew e em karibin heta di bin çavdêriya navdewletî de jî wekî îro koalîsyona navdewletî li wir e, Amerîka, Fransayê, Brîtanyayê li wir in mesela kêmnêtewên yan jî taîfê dînî yan jî meselê çareserkirinê ê van kesa di Sûriyê de tiştek e. Mesela miletê Kurd û wek qediyak siyasî li ser xaka xwe yê dîrokî jiyan dikin. Ev sedsal ev sedsal piştî îtîfaqiya Sykes-Pîco ji her tiştî mehrûm bûne wek beşekî biçûk ji Kurdistanê cudayî ji cudayî ji meselê eqeliyat. Baş e di vê proseyê de rêzdar Kek Rizgar di vê proseyê de giringiya yekdengî, yekrêzî, yekhelwestî ya Kurd Ger tu ji min re binirxîne. Ew e pêwistîk e, pêwistiyeke dîrokî ye bi rastî. Ji ber îro wextê xelk dibêjin nabêjin filan partî yan jî filan partî, dibêjin kurd, dibên pirsa kurd, dibên miletê kurd, dibên hêza kurd. Nabên hêza filan rêxistinê yan filan partiyê. Ji ber wisa jî dîsa ez ê bêjim Partî wesîle ne ji bo vê yekê. Wekî îro xelkê di biyanî dibên pirsa Kurd, îro gerek erkdariya li ser partiyên Kurd tê xwestin, erkdarîk dîrokî ye, gerek ew jî bibin wesîle ji bo vê pirsa han. Mesele ne rêxistinek siyasî, mafê gelê Kurd e. Pêwistîk dîrokî, bi rastî bi kurtî ez dikarim vê bêjim, her kes tecawizê li berjewendiyê hizbayetiya teng bike û berê xwe bidin yekhelwestiyê îro piştî tesbîta mafê gelê Kurd bi yekhelwestiyê tesbît dibe wî çaxî em dikarin ser hemû nakokiya biaxivin, hemû kêmaniyê hene, hemû her rêxistinek wî çaxî dikare tiriya munafesê re, munafesa hilbijartinî bi çi bi wî çaxî me re dikare her tiştî pêk bîne. Lê derece lê destpêkê ya yekem mafê gelê Kurd tesbît bibe bi yekhelwestiyê. Ji ber ji ber em bêjin her partîk Cizekê ji giştiyê, ji kul. Dema evana nebe, nebin ser hev her wê kêmanî kebe. Em dixwazin gişt di xizmetkarê vê yekê bin û ev berpirsyar, berpirsyartiya dîrokî gerek her kes ya exlaqî ye, her tim ez dibêjim exlaqî ye û berî a siyasî be. Neştimanperwerî û kurdayetî ye berî a siyasî be. Kekê Rizgar destpêşxeriya cenabê Serok Barzanî hevdîtina wî li gel Kekê Mezlûm Evdê her wiha ENKS di çerçoveya yekrêzî, yekdengî ya Kurd de ger dîtina te di wê derbarê de jî bigire. Yanî bi rastî îro Serok Mesûd Barzanî erkekî yê herî mezin li ser milê wî ye. Li her çar beşê Kurdistanê û ji bo bi milyonan Kurd û pirsa pirsa gelê Kurd îro Erkdariya mezin li ser milê wî yanî wekî zimboleke wekî zimboleke yanî Mam Celal çû rehmetê îro Serok Ocalan di zindanê de yê ê mezin bi emir di nav wek zimbol a tekoşeriyê û Cengaweriyê di ber qediya Kurd hatî kirin ew li ji derve yê wek bavê gelê Kurd îro wê rolê gerek bilîze. Cihê kêfxweşiyê bû ne ji Kurdê Rojava tenê re, bi rastî ji ji cihê rêziyê bû ji hemû gelê Kurd re li hemû deverê ew ew xwe yanî pêşwaziya Serok Berzanî ji bo General Mezlûm Ebdê ewe cihê şehnaziyê bû gerek berdewam bibe. Gerek berdewam bibe ji ber General Mezlûm Ebdê umqê îstratîcî yê ji Serok Berzanî re yanî Rojavayê Kurdistanê umqê îstratîcî ji Başûr re, Başûr umqê îstratîcî ji Rojava re gerek di wê îstratîciya dûr de em em lê binerin em tişt meztir bifikirin em çawa çawa herdû beş bibin yek çawa bingehek ji Kurdistanekê re çê bibe. Fîdraliya li Başûr Bexdad re nêzîktir e, mesafet nêzîktir e ji a Hewlêr û Qamişlo, a Qamişlo Şamê re wê nêzîktir bi ji Hewlêr re. Bi vî rengî gerek em binerin. Spasiya te dikim Kekê Rizgar Qasim, Nûnerê Meclisa Sûriyeyê Demokratîk, MSD, li Almanya û Serokê. Tevgera Nûjeniya Kurdistanî ji Dortmund li gel. Zor spas bo we jî Genco. Zor spas.